Îro doz dest pê kir, wek ku tê zanîn li Enqereyê îro dozê dest pê kir. Rastî destpêkirina dozê de jî gele pirsgirêk çêbûn. Nehîştin hevalê me bikevine mehkemê, nehîştin parêzwarê hevalê ê ku hevalê me ê ku partiya me HDP ku diparêze, nehîştin bikevin salona mehkemê û savunmê xwe bikin yanî piştgiriyê xwe bikin. Bi awayekî tundî, bi şîdetekî terora em bêjin polêsa dîsa li hemberê hevalê me dan meşandinê. Bi xwe bi xwe yanî heyeta mehkemê, dozgehê bi xwe bi xwe derheqê hevalê me de darezandinekî kir. Yani em vê tiştê jî şermezar dikin. Ji ber doza li hember HDP'ê hatiye vekirinê ne tenê li hember HDP'ê ye, li hemberî hemî civaka sivîl û demokratîk a sosyalîst e. Mafdarê ê kesê ku em bêjin mafê Kurd, mafê kesê bindest, mafê însan mirovatiyê diparêze.